Di bin vî konî de Bavê Mihemed û malbata xwe jiyana xwe derbas dikin. Çîroka Bavê Mihemed weke çîrokê sedên penaberên Rojavayê Kurdistanê ye ku tevî rewşa penaberiyê, rewşa nexweşiyê jî ser wan de hatiye û ev yek bûye sedem ku êş û xem û kulê wan zêdetir bibin. Muhêdîn Dawûd bavê çar zarokan e û ji ber nexweşiya dil û nexweşiyên din ew bêtirî ji salekê di nav ciyê xwe de dirêj kiriye. Li erdê mam salek kamil. Min dikir nedikir kesî na çû ba textora li misteşfeyê vir di wê de me nas nedikir. Vê talê heta me nas kir. Ê îlac dan me îlac jî giran e li me kewn û nema karim ne bişixulim yanî dil dil ne wek ey nexweşî. Dil nexweşiya giran e. Bavê Mihemed ev demeke dirêj ji ber sedemên nexweşiyê bê kar e û ew nikare pêdiviyên zarokê xwe dabîn bike û şekir û cilên cejnan ji wan re bikere. Xwedê alem hemû çek me ki zarokê xwe re kirîn li eydê êm wellahî min nekirî. Xelk hemû şekir kirin êm min nekirî. Ji ber tunebûnê yanî. Gihabana em ê jî wet'ê me jî wek ê xelkê ban. Heta ana wayê kon ew jî musaeda munezemê bi şekî û cîrana heta gi me ev pişkê hesin danî ew paçkaye. Yanî berê nizimtir bû kon û ê min nexweşiya dil yanî min rê wet'ê min ne wek wet'ê xelkê yî. Lazim xurfak bi şekî bilind ba ji bo ma bêhna min derkeve. Ana Ez diştexelim bêhna min çikê. Ez xebajim kê. Gelek penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê dimînin û di rewşeke nexweşî zehmet de derbas dibin, çavê wan li Netewên Yekgirtî ye da ku alîkariya wan bikin û riya çûna Ewropa ji wan re vekin da ku karibin xwe derman bikin. Lê ji alî xwe ve Seroka Demkî ya Netewên Yekgirtî li Hewlêrê Di lêdwanek taybet de ji bo Rodaw ku ew navên nexweşên Rojavayê Kurdistanê dişînin welatên Ewropa û dema ku ew welatên hanê li ser wan navan erê dikin ew ji alî xwe ve van nexweşan dişînin wan welatan. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.